serbilind in. Şervan bi çekên xwe, hunermend jî bi deng û awazên xwe li Rojava şoreşê bi rê ve dibin. Yek ji van hunermendên têkoşer û şoreşger Ferhat Bekhinadî ye ka em bêhtir di vê dosyê de wî nas bikin. Li Rojavayê Kurdistanê gelek hunermendên payebilind hene û ew bi deng û awazên xwe li kêleka şervanên xwe şer dikin. Werin dilanê bigirin, dest û milan bidin hev. Werin govendê bigirin, dest û milan bidin hev. Strana azadiyê hûn bixwînin bi roj û şev. Strana azadiyê hûn bixwînin bi roj û şev. Wahatî xweş buhar e, Newroz ji bêhna yar e. Hunermend Ferhad Bekêna dijî yek ji wan hunermenda ye ku bi dengê xwe êş û azarên gelê xwe tîne ziman. Ji xwe Ferhad Bekênadî ji gundê Bobanê yê girêdayî bajarê Kobanê ye. Ew ji zaroktî ve dest bi hunera stranbêjiyê kiriye û di nava malbateke hunerî de mezin bûye. Bekênadî bi piştgiriya kal û bavê xwe dikarî bi kûrahî bikeve nava qada stranbêjiyê û bibe xwedî berhem. Ferhad Bekênadî hîna 16 salî bû berê xwe daye Başûrê Kurdistanê û li wir dest bi xwendin û naskirina hunerê bi awayekî zanistî kiriye. Sala 1995 an Bekênadî di nava komeke hunerî de stranan dibêje û tevî wan xelata baştirîn kom di Festîvala Helebçayê de werdigire. Her wiha sala 2004 an ew vedigere Rojavayê Kurdistanê û hunera xwe li ser axa bav û kalan dewam dike. Stranbêj û hunermend Ferhad Bekhinadî gelek helbest, stran û awaz li ser gelê xwe afirandine û cihê xwe di gelek navend û komên hunerî de girtiye. Bekhinadî di dirêjahiya temenê xwe ya hunerî de sê albom tevî hin klîpan tomar kiriye û di nava gel de belav kiriye. Hêjayî gotinê ye ku gotin û awazê hunermend Ferhad Bekhinadî ji aliyê gelek hunermendan ve hatiye ezberkirin û gotin. Tu şêrînî hey welat, biskên te Dicle û Ferat. Tu şêrînî hey welat, biskên te Dicle û Ferat. Her du birhên hîlalî, wek Sîpan û Ararat. Her du birhên hîlalî. Belê temaşevanên me niha jî min sohbeta xwe li gel hunermend Ferhad Bekhenadî berdewam kin. Belê mamoste Ferhad ez dixwazim ji te nas bikim. Ferhad Bekhenadî kî ye? Ferhad Bekhenadî xwe kurê vî gelê ye. Belê. Her di dosya me de jî hate xuya kirin ez ji gundê Bûbanê me di 1974an de li gundê Bûbanê ji dayik bûme. Gundê Bûbanê dikeve 15 kîlometr roj avayî Kobanê. Di zaroktiya xwe de zatin em ji mal derketin destpêkê xwendin bû û paşê jî em derbasî bi rengekî kom em derbasî Başûrê Kurdistanê bûn. Li bajarê Silêmanî ez gelek mam, li Hewlêr mam. Ez paşê li hema hema çar parçeyên Kurdistanê geriyam. Min xwest ez hinekî him hunera xwe û him jî hunera Kurdan nas bikim. Lêgerîneke min ser vî esasî hebû, li ser vî bingehî hebû. Bi vî rengî jî ez geriyam, min stran gotin, min di koma de cih girtin, min hevaltiya gelek hunermendan kir. Jiyana min heta niha jî ez bi vî rengî didomînim. Ez karim wan Baş e mamoste tu dikarî ji me re behsa berhemên xwe bike, meşa te ya hunerî çawa dest pê kir? Belê em zarok bûn me ji stran ji bavê û kalên xwe girtin. Kalkê min stran digotin, bavê min stran digotin. Malbatên me heta niha stranan dibêjin. Stranên dengbêjtî bûn, stranên dawetkî bûn. Di vê dawê bi rengê dînî jî bêt em jê re dibêjin bi rengê bêtî bi erbanê stran digotin. Min ji wan bandor bûm ez. Di çûkiya xwe de dema em diçûn wanî oda kalkê min hebû. Xelk dihat lê diciviya wana jî stran digotin. Him stranên xwe digotin, him jî stranên folklorê kurdî digotin. Him jî wê demê helbestên Melayê Cizîrî, ê Feqiyê Teyran wanî wekî qesîde dixwandin. Ê kêfa me gelekî dihat. Ev jî di zaroktî de wanî ew deng kete guhê me. Û em bi wekî ku mirov çawa bi şîrê dayika xwe mezin dibe, em em halêkî de şîrê dayika xwe ve em hatine şîre vekirin jî em bi stranê mezin bûn. Yanî min bi xwe bi vî rengî stran bêjtiya xwe girt û paşê êdî li ser nigê xwe me xwest em gava bavêjin. Me lêgerîn kirin koma dabûn di şahîn em bêjin vê Newroz wê demê gelek Newroz wekî serhildana bû li Rojava. Bi vî rengî bû yanî huner hunera xwe me bi vî rengî dest pê kir. Belê mamoste ji xwe tu bi stranên xwe û hunera xwe li kêleka şervanan disekine şer dike. Ez dixwazim bizanibim tu çawa huner û şoreşê bi hev girê dide? Yanî evîna hunerê û evîna welatparêziyê bi hev re kete dilê me. Yanî em zarok bûn, ev şoreşê şoreşa Rizgariya Kurdistanê dest pê kiribû. Her çiqas ku stranên me kevin ê folklor bûn, lê em bi wan jî bandor bûn. Meselen wê demê şirît hebûn, şirît dihatin me me guhdar dikir, em bêjin me em ew dibû yani tiştekî xerîb bû li me. Tescîl wê demê kêm bû. Tescîl di riya misecelan de bû. Bes demên ku kasîtên wa hunermendên em bêjin ê şoreşê ku dihatin me guhdar dikirin, em wan gelekî bandor dibûn rengekî dî da me. Ji ber wê her çiqas ku Di bingeha xwe de mesela me hunera kurdînî û a çandî dest pê kir, di kêleka wê de hunera şoreşgerî jî kete dilê me de. Belê mamoste gotinê helbestên xwe te nivîsî? Belê ez xwe pirtûkeke min a helbestê jî navê xwe Ava Şîn e, her stranê min jî Ava Şîn hebû. Yanî ez gihîştime demekê min dît ez ji helbestê xwe re ancak ez karim gotinên hundirê xwe binivîsînim. Gotin gelek xweş hene ê derva bes min digot ez hestê xwe bi xwe dikarim bi awaza xwe re parve bikim. Ji bo wê jî min hinekî xwe êşand. Meselen ez min lêkolîn li ser helbesta kir, min nivîsandinê helbestê bi çi rengî tê nivîsandin. Hinekî xwezayî ji me re derdiket û hinekî jî em lê jî geriyan. Ev ê jî bi xwe re yanî xortbûnek çêkir di halî em bêjin zimanzanê de, di halê wêjeya kurdî de. Em fêrî zimanê soranî bûn, em fêrî devokên kurdî ên deverên dî bûn û li ser wê esasê jî min helbestên xwe bi xwe dinivîsandin. Belê mamoste ka tê strankî ji me re bêjî? Strana ku tu bixwazî. Tamam. Ya pêşî ya ku tu çi stranê bixwazî bêje. Ez ê xewn û xewjîna min ê ji we bêjim. Xewn û xewjîna min ê ji gotin û ji gotin û awazê min e. Tamam. Ev stran jî çawa min nivîsand em ji Kobanê hatin em koçber bûn 2014. Jiyana ku min li Kobanê derbas kiribû ez ne zû da jî hatibûm Kobanê yanî ez karim bibêjim derdora Pênc sal bûn, şeş sal bûn û ser de ev karîse bi serê me dihat. Em ji Kobanê derketin û em hatin li vê derê li ez li Girkê Legê bi cih bûm. Hingî min bîra wa jiyana we rojana dikir, hevalê min, dostê min, jiyana ku min jiyan dikir, min li ser wê nivîsand. Ez ê vê pêşkêşî we bikim. Tu kulîlka nav baxçê vîna min Tu hinasa ber êşa dilê min Tu kulîlka nav baxçê vîna min Tu hinasa ber êşa dilê min Tu stranek ji awazên min Şev û rojê wez qesta te dikim Tu stranek ji kul û derdên min Şev û rojê wez bi te re digim Xewn û xew jîna min e Sebr û arama min e Derd û dermanê min e Rê hevalê Ji derdê te ez heliyam Çol û banyan geriyam Tenê mam el dinyayê el dinyayê Baho baho za min e Lale û şîlana min e Derd û dermanê min e Rê hevalê dîn bû me li vê dinê ku va herim bi tenê carek were destê bigir delalê. Demaz nabînim dil harûjane Kulîlkên baxçê min çilmisyane Demaz nabînim dil êş û jane Kulîlkên baxçê min çilmisyane Bilbil bi xemgînî fîxane Ji bo yara xwe ew perîşane Ferhad bi xemgînî fîxane Ji bo yara xwe ew derd û jan e. Bah û bah û za min e, lal û şîlana min e, derd û dermanê min e, rê hevalê. Dîn bû me li vê dinê, ku va herim bi tenê, carek were destê min bigir delalê. Xewn û xew jîna min e, sebr û arama min e, derd û dermanê min e, rê hevalê. Derdê te ez heliyam, çol û banyan geriyam, tenê mam el dinyayê, el dinyayê. Gelek spas her dengê te evê xweş û awazên te li dinyayê bi her em li te guhdar bikin. Rastî gelekî xweş bû. Xemgîn bû. Gelekî. Belê. Belê mamoste te heta ana çend helbest çêkirine te nivîsine? Walla min gelek helbest nivîsandine yanî ez nizam hêjmarê wan nizanim. Ez bi taybet Ez helbestê azad jî dinivîsînim, erebî dibên her û helbestên strane jî ji bo strane jî dinivîsînim. Helbestên azad jî ew jî dibin stran. Bes awazdanîna wan hinekî zehmet e, ne qafiya ye, gelek behrê xwe da. Erê. Di wê de gelekî westabûnê dixwaze yekî awaza we deynê. Û helbestên dî yê ku bi rengekî qafiya tê zona jî dinivîsînim. Yanî min gelek helbest nivîsandine û stran jî min gelek danîne. Stran gelek stranbêjan stranê min gotine. Wek kê mamoste? Wekî meselen Rêzan Şîrwan Xim Xim Dimeşê Avaşîn gotiye, Canê gotiye, Delîl Mîrsaz Xewn û Xewjîna min gotiye, Hesen Dêrîkî Efrîn Warê Evînê gotiye. Ez pir geriyam li nav cîhan gelek hevalê me ê Başûr birêz Talib wana gotine. Seadin Kobanê stranekî min gotî. Yanî gelek gelekî dî jî hene gotine bîra min nayên. Belê. Belê temaşevanê me hêja û delal anha jî me pirtûkek ji we re amade kiriye navê wê Warê Firaran e. Ka em bi hevdû re bizanibin naveroka vê pirtûkê çi ye. Romana Warê Firaran a nivîskar a Bedre ev pirtûk ji 256 rûpelan pêk tê û li Weşanxaneya Lîsê hatiye çapkirin. Warê Firaran an felata peyvên kevin ên kurmanciya Serheda Erebê Şemo, Qenetê Kurdo, Egîdê Xwedo û bi dehan kesên din e. Angêşta warê firaran sînorên di hişê xwîner de hatine avakirin dide rûxandin. Warê firaran hişekî çiyayî ye, ew ji dûyê peyvan li hev siwar dike û me ji peşka naleta qederê xilas dike. Belê Emel ev pirtûk ji xwe naveroka wê gelekî cihêreng û xweş e, behsa gelek tiştan kiriye û behsa sînorên di hişê xwîner de hatine avakirin, behsa wan tiştan jî kiriye bi rastî bi awayekî gelekî û tefsîlî hatiye dayîn xuyakirin. Ji xwe ew sînorên di hişê xwîneran de biriya vê pirtûkê wan sînoran bişkîne ji xwe gelekî xweş e. Pirtûkên me jî her yê em hildibijêrin, berhemdar in, heme xweş in jî. Heme rast e. Belê. Belê mamoste tu li pirtûkan çawa dinere, tu çawa li xwendina wan dinere? Ê pirtûk berê me dixwendin baş bûn yanî niha tev bûye Têlefon û li ser li ser elektroniyatan em dixwînin yanî xwendina wan niha zehmet bê çavê mirova gelekî tesîrê dike. Xwe ev pirtûk bi rastî jî li ser çand û hunera kurdî li ser erebê şemo li ser qenatê kurdo û gelek rewşenbîrên ê ku di dema Yeketiya Sovyetê de xizmeteke mezin ji Çand û hunera kurdî re kiribû. Erebê Şemo bavê romana kurdî ye, Şivanê Kurmanc tê naskirin û Qenatê Kurdo jî ew jî hevalbendê wî yê ku bi hev re li ser jiyana kurdan, li ser zimanê kurdî, li ser riya teze ew rojnama ku li Ermenistanê ava kirinî gelek xizmet kiribûn. Bi rastî jî we behsî vê pirtûkê kir balkêş e bi hemî Hemî kurdên ku dixwazin çand û hunera xwe nas bikin ez dibêjim gerek va pirtûkana bixwînin. Rastî ew jî nivîskarên me jî dinivîsin ji bo em bixwînin û mixabin em belkî em hejmara me kêm e yê ku dixwînin. Em bi hêvî ne ku em demê pêş de em çi pirtûka hebe em hewl bidin ku em bixwînin wê gelkî baş bê. Belê. Mamoste te çi stranê ji me re bêjî? Wala stranê we çi çi dixwast? Strana ke wilo hema tu zanî. Strana ke wilo tu hez bikî bêjî. Tamam. Strana ew ê strana min a ava şîn gelek bi navbang e. Ez ê ji we re pêşkêş bikim. Hêvî dikim dilê we bê. Gelek stranbêja jî gotiye. Çi bêjî dilê me? Sağ olun. Xim xim dimeşe Ava şîne nava pêlên wê tevda evîne Xim xim dimeşe ava şîne nava pêlên wê tevda evîne Dengê çemê me awazek xweş e Xwendina bilbire hûr hûr dimeşe. Li kendavê çem wez rûniştîme Destê min da saz vêra digirîme Li kendavê çem wez rûniştîme Destê min da saz vêra digirîme Dibêjin çemo çemo Çemê jînê awazên te min dihelîne Dibêjin çemo çemo çemê jînê awazên te min dihelîne. Bilind e sera çiyayê şêrîn e, Pozê çiya li ezmanê şîn e. Bilind e sera çiyayê şêrîn e, Pozê çiya li ezmanê şîn e. Li ser girtê lofikên befrê, Baza li ser çêkirê hêlîne. Li ser girtê lofikên befrê, Baza li ser çêkirê hêlîne. Xim xim dimeşe ava şîne. Nava pêlên wê tevda evîne. Dengê çemê me awazek xweş e. Xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Lê lê avê ava şîn ne min wenda kirê yara şîrîn. Lê lê avê avê ava şîn ne min wenda kirê yara şîrîn. Ta tu bigihînî silama min derman bikî dilê birîn. Ta tu bigihînî silama min derman bikî dilê birîn. Xim xim dimeşe ava şîne nava pêlên wê tevda evîne. Dengê çemê me awazek xweş e, xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Gelek spas. Gelekî xweş bû. İnşallah. Belê mamoste Kamil em ê bên cem te, te awaz û dengê mamoste Ferhat çawa dî vê sibehê wilo deng û awazên xweş. Bigê me re û Gelekî xweş e, dengê wela gelekî xweş e. Hevdu kemilan em in. Gelekî. Hevdu kemilan. Ji xwe em giyan dawiya bernameya xwe bi rastî. Min gû gê me tembûrê. Gelekî xweş bû bi deng û awazên mamoste Ferhat Bekendî her wiha li ser sohbeta qeymaxê gamêşa û hindik jî em îro birçî bûn. Em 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 xwe hazir kir ku bixwe ha. Erê. Xwe hazir dike. Belê baş e ji bo hatina te em spasiya te dikin mamoste Kamilûlû gelek spas ji bo hatina te, gotina te nîtalî çi dixwaz bêjin? Spas xweş û saeta we xweş û wek dibê înşallah wek dibê cara bê wilo em bêtir wilo bizebtîne û xweşiktir yani gerek înşallah wilo tawla û em wilo xweşiktir bizebtîne ji ber tije bike wilo tişkî wilo mireteb be îro em ecele bûn esas em ê bisafirin. Wek dibê û em hatin mêvanê we û saeta we xweş û gelekî spasiya we dikim. Belê gelek spas. Her wiha hunermend Ferhad Bekehendî bi rastî bi awaz û dengê te te me bir deverek dûr. Yanî em gelekî kêfxweş bûn mamoste û gelek spas ji bo hatina te. Gotina te nî talî çi dixwaz bêjî mamoste? Spas. Ferhad Bekenadî. Bekenadî. Min got çi? Te got Ferhad Bekhendî. Bekinadî, Ferhad Bekinadî me. Spasî we dikin mîvan perwertiya we. Gelek spas. Bernama we jî em pîroz dikin, em hêvî dikin û hîn gavên mestir bavêjin. Kêfa me tê bernamejên wanî, bernamên wanî çê dibin. Her wiha em ê li paş perdê jî silafên me ji bo wan ew jî li paş kemîran in. Silafên me ji wan re, ji derhênerê wan re. Silafên min ji mamoste Zekeriya Efrînî re ew jî dostekî min ê hêja ye. Em kêfxweş bûn. Gelek spas. Em jî gelekî kêfxweş bûn mamoste. Mamoste me ana bi bi dengê te û saza te em ê bernameyê bi dayî bikin. Kerem bike çi dixwazî. Stranekê kalkiyê me bû digot ez ê wekî dengbêjî ez ê di di parça jê bibêjim û paşê stranekî min heye ez ê bi ser da. Lê lê ereba min ê tine sêvîne gulî ne lêmûnî tine sêvîne gulî ne lêmûnî Tijmira bînan givan givê oxila ser dukan mehlesê bajarê Ruhayê ji xwe ber ve tevle rûnî. Tijmira bîna dimisa dimisê Eyntabê li serê tevsiya werî meqbûlî tiştê şîşirînî. Tijmira bînay di qûçkê bûvanê tê û dilelînî yar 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 lê lê rinda min lê lê lê. Lê lê ereba min ê bira ta vegra nebiya ji bayê ba Kurda. Tîrêjekê xwe berda ser qereber kelê kal ney te hazir da. Tîrêjekê xwe berda ser berazî mey pir da. Tîrêjekê xwe berda ser kîtikî mey sturî mexmûr da. Tîrêjekê xwe berda ser qeracî şêxa da. Bila vê sibê tijî wekî gulekê sînga bihara min da şîn bihata yar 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 lê delala min lê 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 hayde lê. Tu nazikî tu nazdarî tu kevokî gul buharî tu nazikî Tu nazdarî, tu kevokî gul buharî, tu helbesta evîndarî, tu awaza dilê jarî, tu helbesta evîndarî. Tu awaza dilê jarî, tu awaza dilê jarî. Şev û rojê min xewnîne, carê were min bibîne. Şev û rojê min xewnîne, carê were min bibîne. Perîşan bûm ji ber dilê xwe, ma dilovanî tune li ba te. Perîşan bûm ji ber dilê xwe Ma dilovanî tune li ba te Ma kêmek rihim tune li ba te. Serê rêkan ez rûdinim Hêviya dîtina te dimînim Serê rêkan wez rûdinim Hêviya dîtina te dimînim Vê jiyanê da kesîm nema Koç kirin çûn xweşî û evîn Vê jiyanê da kesîm nema Koç kirin çûn xweşî û evîn Bar kirin çûn xweşî û evîn.